Nîgarkirina zindî û li pêş çavên berhevbûyan. Qedayê xwe çawa terih dike. Ew mesa bibû ji min re yanî ewel step ku min dest pê kir. Bi nîgarên xwe dixwaze ji tenêbûna xwe rizgar bibe û li mirovên derdorên xwe nizîk bibe. Yanî însan ê lê dinêre bi çîrokek te re dibêje. Di nav tabloyên hunermenda nîgarkêş Arya Etî ya ji Rojavayê Kurdistanê û Kobanê ye, xwe weke mînaka miroveke Kurd dinexşîne, jineke rojhelatî û koçbereke ji Sûriyeyê. Ku ez ketime mektebê, ku ketime medresê, min dî pir hevalê min tune, pir dor min zarok tune bûn. Ez tim bi tenê bûm, bes ku min resim dikir dor min zarî çêdibûn. Fem her ku ez resim dikim her ku zarî dor min bîtir tên. Fem min dixwast ez milet wînim dor xwe. Min dixwast ez ez ne bi tenê bim, ez dixwazim hevala top bikim, hevala wînim. Min her ku diçû min xwe qewîn dikir. Yanî biro biro min berê bîtir Xweştir min resim dikir ji bo hîn zarok dor min top bibin. Bo merhelî êna wan teqdîm dikine û xaseten di mewduê herb de va şebekî muşbea ji fetrê herb derbas kir. Arya hîn di bihara temenê xwe de û ezmûna wê ya karkirinê ji temenê wê mezintir xuya dike. Di tabloyên xwe de perûkên bi rengên kurdî yan leşkerî yan jî perde û xalîçe û mehfûran bi kar dihîne. Yanî tabloyê min wextê ez resim dikim ez dixwazim ji background heta tekwîn heta tebîrê gişkî gişkî gerek xedme fikrê min bike. Gerek tiştekî dixîl tune bê tê de ku ku fikrê min xedim nake daî tune ye. Carna hene meselen dest destê şexsê ez resim dikim daî tune destê wî hebin meselen ez destê wî resim nakim ez bes sufet wî resim dikim û canê wî resim dikim û wenî. Di sala 1990 de li Kobanê ji dayik bûye û kiça êkane ya dayik û bavên xwe bû. Şirîn û xweştiviya birayên xwe lê malbatê nedixwest ew bibe nîgarkêş. Belê dîsa wê li Zankoya Helebê Akademiya Hunerên Ciwan xwend û di qonaxa duê de ya kolîjê yekem pêşangeha xwe vedike. Ez kejin li ku min destpêkê bi karî xwe kir çetin bû. Ez ji Kobanê me, eşîret in em. Çikî ne qolay ye meran televîzyona derkeve, here bajaran. Ez jî pir navî min bi nişkav de derket yanî. Nişkav de derket û min qut nekir. Ji deh sala heta niha ji min re îdmanek çêbûye ser resim û ser giya çêkim û û xelkê birim bistînim û. Ez tiştek nagerim yanî. Taybetmendiyeke din ya Arya û ezmûna wê ya nîgarkêşiyê ew e, her tabloyek ji wê re derbirîna haleteke taybetî ye û bi yek car nîgar dike ta ku bi dawî diîne. Ez ê pir sifetî xwe resim dikim. Carna ne eynikê de dinêrim. Seba wilo ez lewhatekê ez bi carekê tenê de çêdikim. Ez carekê dîn venagerim tabloyê xwe. Ez rûdinim Pêşî de heya tolî rûnişkandinek bira deh saet bin bira danzdeh saet bin nema qut bibe tema halê min înfîalî va ye bes ez niha tescîl dikim ku ez carkê dîn hatim eke çawa tescîl bikim û lehzê min înfîalê îxtîlaf bû yanî. Mexlûq el Ewropî yanî yanî çikî ditirsê ji terh el mewadî el mubaşere yanî ew. Hinek ji pêşangehên Aryayê bo zêdetirî çar û pênc mehan bi berdewamî dimînin. Xwe mor in li Sûriyeyê, li Lubnanê, Tirkiyeyê cara we çavê hêşin wenî ez dinêrim tiştekî sar e ji min re nizam wenî ev wenî dihesim carna hene ji min re qeleq çêdikire ez dihesim ez di xeterê de me va goberê şekle deîrî şekil am ez bi xeter dihesim şekle deîrî ez jê ditirsim fema belek ku hêşin be yanî ino. Li Akademiya Hunerî ya bajarê Kassel Arya berdewamiyê dide xwendina xwe û cudahiyeke mezin di navbera hunerê nîgarkêşiya Elmanya û Sûriyeyê de dibîne. Li Ewropa tiştek dîn e yanî. Tiştek dîn e pir pêşketî ne lê derecake ez ji wan fehm nakim. Ez ne ji wan fehm dikim ez carna ne tew ku tiştekî nahesim ku ewna tiştê ewna çêdikin yanî. Yanî wek silimeke ser wî kitabeke jîrê wî mişmişeke ber wî pelgekî çiriyayê ye yanî ev karî wanî dikin yanî installation û. Ez pir dibînim bi saetan li vê derê dibînim û qopî ku ez digirim ê kêla ez zanim kesek dinyayê ne tê. Harmoniya rengên tabloyên Aryayê bi şehrezayî û peyambexiş hatine diyarkirin. Mijarên wê bi zanabûn hatine destnîşankirin û teknîkên cuda dihên dîtin. Ev vê sualê ji xwe pirs kim yanî gerek ez ke Arya vê sualê ji xwe pirs kim temo cewabî wê min direyihînê. Min bi eman dihisînê ino ez ku de darime yanî. Tiqeniyen û ke mewdû jî û heta rengo jî gî bi hevdû re bi şeklekî ew re dibine. Arya û hevjînê xwe Şêrzad sinûrên şeş welatan birîne ta ku berî çar salan gehiştîne Elmanya û hêlîneke germ ji xwe re ava kiriye. Digel karê hunerî û xwendina li zankoyê ew ji hatina xwe ya evî welatî pir razî ye. Di haliyekî de hatinê me Elmanya gelek baş bû ji min re. Ji bo ez milet nedîn bibînim çawa difikirin, çawa resim dikin. Yanî pir ji min re baştir bû. Berê me înternet û televîzyona de didî ê bes ne nebînî ku me ran wana dorxi bibînê yanî bi salan bi wan re rûnê wan re vexwê. Pir ez zengîn bûm. Ez zengîn bûm bi însaniyetê xwe me zengîn bûm. Û divê çi li Kobanî û Rojavayê Kurdistanê rû bide ji bo Arya rêya vegera wê bide ber xwe. Ku qîzê min ez nefikirim ino mumkin e qîzê min di ey lehzê de bimire. Ku bes meran bi eman bihisê ji min re bes e yanî. Ku Ku diz tune bin, ku qatil tune bin, ku xwîn ne belaş bê, ku însan ne arzan bê, wê çaxê ez dikanim vegerim. Ez dikanim vegerim û ez e yanî ewel yek vegerim. Di danûstandina digel Aryayê de diyar dibe ku di fikra wê de hîn jî mijar hene ew nîgarên wan bike. Lê ya diyar nîne ew dê careke din li Kobanê, Heleb yan jî Şamê vegere yan ne. Zina Şîno, Rûdaw, Elmanya.